Li bajarê Indianapolis wîlayeta Indiana kompaniyê teknolojî 7.7 bilyon dolaran aboriya vî bajêrî zêde kiriye û 75,000 kes damezrandine. Ji par were heta niha feydê biyavê teknolojiyê 40 ji sedê zêde biye. Û rêjeya bêkariyê 3 ji sedê ye. Lê ev der ne Silicon Valley ye. Guherîna ku em li wêrê dibînîn pêşkeftina teknolojiyayê ye. Xanima Courtney Spence zanîngeha Kinsey damezrand da bernameyên kompîteran çê bikin ji bo gencên nûhatî fêrî berhemînana softwarean bikin. Steve Hirschberger derçûyên zanîngeha Kinsey ji bo kompaniya xwe bi navê Beer Management System da dimezrînin. Şîna endazyaran ji Silicon Valley bînin û misrefê li wan bikin. Berî niha zankoyên mezin ev babet didan xwendin lê niha kesî fêr nakin. Bi rêya hevkariya kompaniyê di navxweyî xwendkar li derveyî qutabxanê jî fêr dibin. Maya wê li kanûna 2019 da ji Akademiya Kinsey bawernameyê werbigire. Ew ji wîlayeta Louisiana hatiye vêrê da ku teknolojiya bernameyên pizişkî bixwîne. Bajarê New Orleans bingeha nerîna tenduristiyê ye, lê teknolojiya kêm e û çi kompaniyên wesa nînin bo karî. Akademiya Kinsey gelek jinan werdigirin bo xwendinê. Ji ber ku kevneşopî û desthilata zelaman ev devere dagirtiye. Kavita Kamelbabo dibêjit pêwîste afretan pitir bawerî bi xwe hebit di biwarê teknolojiyê de. Kavita û hevalên xwe nehewceye niha diravê xwendina xwe ku salê 12,000 dolar e bidine Akademiya Kinsey. Pêwîst e tu tirsê ji dilê xwe bavêjî û berhengarî hemî astengan bibî. Bi vê rêkê tu dikarî serkevî û paşeroja xwe misoger bikî. Bi rêya bernameyek ya qutabxanê dikarin heyvane vî qerî ji mûçeyê destpêka karê wan bibirin. Dibe ku Akademiya Kinsey serkeftî be li Indianapolis. Lê li zankoya Stanford ku dikeve naverasta bajarê Silicon Valley li wîlayeta Kaliforniya xwendkarên wê bi guman in. Dema ez hizir bi teknolojiya pêşkeftî dikem, ez hizira Kaliforniya û New Yorkê dikem. Nek Indianapolis. Eger li wîlayeta Indiana jî nebe, çima li Asya nebe? Damezrînerên Akademiya Kinsey dibêjin, ewan plan hene ku beşekî hevreng li Malezya vekin. And then you're just growing it in the value.